Ji welatê Ozbekistanê beriv navçeyên bi navê Dewleta Îslamî ve çûbûn û piştî ji navbirina dewleta wan ya navborî di adara îsal de ji bal Hêzên Sûriya Demokrat ve bi hezaran kesûkarên rêxistina DAIŞ'ê ji gelek welatên cuda xwe radestî Hesedê kirin ku bi sedan welatiyên Ozbekî jî di nav wan de hebûn. Li baregeha Gerînendeya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatî Sûriyê û bi amadebûna Elîşêr Solomov, Balyozê Giştî yê Ozbekistanê li Îmarata Erebî û nûnerê hikûmeta heman welatî, Rêveberiya Xweser 148 zarok û jinên Ozbekistanî radestî welatê wan kir. نرحب بالسيد القنصل الأوزباكستاني العام في دولة الإمارات العربية المتحدة. Em bi xêrhatina Balyozê Ozbekistanê li Îmarata Erebî dikin li ser daxwazeke fermî ji hikûmeta Ozbekistanê û ji pêngaveke erênî ya pêwîst ji bo vegera zarokên bê guneh bo nav xwezayeke guncav û hêmin û bi daxwaza wan jin û zarokan bê tu fişar. Her wiha piştî çend hevdîtinan bi şandeyên fermî yên hikûmeta Ozbekistanê re em gihaştin rêkeftinekê ji bo radestkirina jin û zarokên Ozbekistanî bo nûnerê hikûmeta welatê wan ku hejmara wan 148 kes in. والبالغ عددهم 148 88 طفل 66 امرأة. Ji bal xwe ve jî Balyozê Ozbekî spasiya hemî kesên ku alîkar bûn di rizgarkirina welatiyê wan de û got ku ew ê bi hestiyarî nêzî wan jin û zarokan bibin û alîkariyên pêwîst ji wan re pêşkêş bikin. Учитывая то, что наши граждане, наши женщины и дети. Em spasiya her kesê ku alîkar bûn di rêvebirina vê prosesê de. Her wiha yên ku alîkar bûn ji bo vegerandina 148 welatiyên me. Niha em ê wan vegerînin welat. Em ê bi hûrbînî nêzî rewşa wan a tenduristî û derûnî bibin. Em ê alîkariyên pêwîst ji wan re pêşkêş bikin ta ku vegerin jiyana xwe ya asayî. После возвращения на родину. Di çarçoveya radestkirina kesûkarên DAIŞ'ê yên li cem Rêveberiya Xweser, 148 kesên Ozbekistanî ku bi tevahî jin û zarok bûn, bi hikûmeta welatê wan hatin radestkirin. Lê hîn jî bi hezaran kes ji malbatên DAIŞ'ê û ta bi çekdarê wan jî di kampan de her wiha di zîndanan de dimînin. Ji lewma jî Rêveberiya Xweser berdewam bang li hikûmetê welatê wan dike ta ku bên welatiyên xwe werbigirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV, Qamişlo.